Destpêke wek tê zanîn em dikevîn salvegera komployê de. Komploya ku ser Rêbertiya me hatî meşandin taybet ji aliyê dewletên navnetewî ve. Em û komployê şermezar dikin hemû destên ku ketîne hundirê vê komployê de destê ku dirêjî Rêbertiya me birîn em hemû kesan şermezar dikin. Wek tê zanîn du sal me derbas kir xebatê şaredarî. Rastî jî dema tu behsa şaredarî dikî li gorî pergala netewa demokratîk ji ber ku ewekî xwezayî tê de heye. Ji bo wê di cihê ku em lê jiyan dikîn de jî zehmetiyê xwe hene. Hem zehmetiyê xwe yên heyî çi ne? Di milê derdor de aloziyên ku di herêmê de tên jiyankirin, taybet herêmekî nakok de em niha dimînîn, hem navbera herêmê û hem navbera Iraqê de. Em bijîn tabî em axa Iraqê de ne ama milek herêma, milek jî herêma Kurdistanê, milek here Iraq em bêjîn, dewleta Iraqê ye. Êd alî dîtirgê de êrişên DAIŞ'ê tê zanîn. Êd nav van zehmetiyan de karê xebatê me wek şaredarî du salê xwe me pey xwe hiştin. Di nava van du salane de wek karê hatî meşandin yanî li gorî rewşê siyasî eger tu binirxênî wek gelê wargehê, wek gelê penaber 27 heşt sala penaber e wek mirov dikare bêje gelekî perwerde kiriye. Ji ji vê rêxistinê wisan perwerdeyekî ew qas bi wate û girîng girtiye, dikare xwe bi xwe xwe bide jiyankirin. Bê ku mihtacî tu aliya bibe xwe bi xwe xwe bide jiyankirin. Tabî vê derê de dema mirov behs dike zehmetî wî jî pir in. Bê îmkanî, bê derfetî, her alî de dijmin, her alî de destdirêjî, her alî de têkdana wargehê tevlî yanî aramiya di wargehê de wek bêjin heyî bidin xirabkirin. Nav vane hemiya de karê xebat jî meşandin hinek zehmetiyê xwe tê hebin. Mirov dikare bêje van du salane de xebatê hatî meşandin Wek tê zanîn yanî tiştên sereke ne yanî yên ku jiyanî ne av e, eletrîk e, paqijiya wargehê ye, çêkirina qenal û qenalîzasyon û cogên avê pîs û evane ne. Mirov dikare bêje hemî aliya de xebatek hat meşandin. Taybet xebatkarên me yên hundirê şaredarî de hem encumena me ya şaredarî ku wek komîte hem jî xebatkarên her çar beşan Mirov dikare bêje te di nava du sala de bi hemû hêza xwe ve xebatekî baş dan meşandin. Tabî ev xebatê tenê ser milê xebatkarên me yên şaredî nehat meşandin. Bi alîkariya gelê wargehê, bi alîkariya wek em bêjin sazî û dezgehên nava wargehê de hem meclisa xwe ya gel hem jî saziyên xwe ev xebatê wisan du sala de hat meşandin. Yanî mirov dikare vê bêje Karekî hatî meşandin karekî her çend em bêjîn zehmetiyê xwe jî hebû kêm îmkanî kêm derfetî jî hebûn lê li gorî tê dîtin li gorî tê ew kirin karekî baş hatiye meşandin. Tabî vê derê de êrişên ku ji derve li ser wargehê heyîn destdirêjiyên ser wargehê heyîn tu bêjî nebêjî yanî astengî tê çêbibin. Di hemû aliyan de astengî tê çêbibin. Taybet milê avê de me zehmetî zehf kêşand. Milê çimkî ava ku niha ji me re tê ne di bin denetima me de ye. Hem bin denetima Iraqê de ye hem bin denetima hikûmeta herêmê de ye. Û mil de me zehmetî gelek kêşand. Çend serlêdanên me çêbûn yanî taybet ji bo ne tenê ji bo av tenê ji bo elektrîkê ji bo hinek projeyên nû hinek qenalazîsyon hinek cade projeyên elektrîkê serlêdanên me çêbûn lê me pir zehmetî dît. Ne dewleta Iraqê ne jî Birleşmiş Millet ne tu aliyek tu destê alîkarî dirêjî me nekirin. Ji xwe tê zanîn hundirê du sala de ev demê me yanî wek bêjin şaredarî berî hilbijartinekî nû diçe. Çend rojek maye wisan berî hilbijartinê diçe. Yanî van du salane de em mirov dikare bêje tine rojek tenê jî rêyekî vekirî li ber me nebû. Yanî wek ambargoya ku hikûmeta herême taybet nav de qedepe ser me danî du salê xwe zêdetir derbas kir berî hemen hemen. Sê sala diçe. Yanî mirov dikare bêje wê derê de zehmetiyekî pir mezin hat kêşandin. Yanî mirov eger wijdanî ehlaqî mêze bike, însanek dema diçe malekê berdeqek av dest pê ke xwediyê malê berdeqek av pêşkêşî wî dike. Lê ava ku me ava heyî ya ku di bin denetima hikûmeta herêm de nav de Partî Demokrat de bin denetima wan de me bi dehan serlêdan nekarî em du caran sererastî biçîn serdana bîrên xwe yên avê bikin ji ber ku ew bîr dikevin bin denetima Partî Demokrat de. Ji ber wê me wir de zehmetî kêşan, zehmetiyê xwe pir hebûn. Wa alî de jî yanî mirov dikare bêje tena bi şeklekî giştî nava du sala de wek projeyên ku hundirê wargehê de ji hemû aliya ve hatî kirin, desteka gelê wargehê, alîkariya gelê wargehê û hinek xêrxwazên ji derve. Hinek xêrxwazên ji derve me re alîkarî bîne hinek kesên xweywijdan, hinek kesên hêj wek bêjin yanî welatparêziya wan mayî û wi alî de hinek alîkariya me kirin me karî ku em hinek alî xizmetguzarî de xizmetan pêşkêşî gelê xwe bikin tabî alîkariya gel. Ambargoya ku li ser wargehê armancê hedefê dewleta Tirk ew bû destê Kurdan, destê KDP û wargehê ji hevdû belav bikin. Yanî milê xizmetguzarî de, milê avê de, milê elektrîkê de, milê jiyanî de, milê tenduristî de, milê perwerdê de bi hemû şeklekê ambargo xistin ser. Daxwaz û xwesteka wan ew bû gelê wargehê parçe bikin, parve bikin. Lê gelê wargehê bi îradeyekî xurt, bi rêxistinekî xurt, bi rêxistinkirina xwe, bi sazî û dezgehên xwe, bi ewqas bîr û baweriyekî xurt, ewqas hêza xwe ji rêbertiya xwe, şehîdê xwe digire, xwe ser lingan girtin, saziyên xwe xwedî derketin. Wek em bêjin milî xizmetguzarî de alîkariya pêwîst çi bû? Yanî ne ileh ku alîkarî ew e ku mirov rabitin milî madî de, milî menewî de jî mirov mêze bikitin. Yanî her kesê karî derdora mala xwe paqij bikitin, her kesê karî ava ku jê re tê gorî teserufatan wek bêjin mezaxtina avê de wisa hinek teseruf nêzîk bibit, her kesê bixwazitin alîkarî şarêdarî bikitin, bixwazitin cadên xwe paqijkirina wan bitin, xwe bi xwe alîkariya şaredarî çend karker rêkirina şaredarî di xizmeta gel de karkirin be. Yanî evane me dîtin hundirê du sala de hemî hatin pêşiya me ev bû bersivek Ew kesên ku îro ambargo li ser wargeha me danî, taybet dewleta Tirk û Partî Demokrat ev bû bersivek ji bo wan. Mirov dikare vê wisa bêjitin, wargeh niha wek em bêjin mirov dikare vê tiştê jî eynin zemande bêjitin. Yê rastî jî pêşiya ambargo û piştî ambargo yanî armancê wan ew bû wargehê belav bikin. Lê ew xeyalên wan vala derketin. Mirov dikare bêje van du salan e zêdetir wek wargeh, wek gelê wargehê zêdetir karî li ber xwe bide, zêdetir karî xwe bi rêxistin bike, zêdetir karî xizmetên ji bo di nava wargehê de tên kirin lê xwedî derbikevin û bikevin nêv de. Yanî 25 Sibatê de wek tê zanîn niha Komîsyona Bilind ya Hilbijartine ji aliyê Kongra Gel de hatiye hilbijartin. Li cihê xwe rûniştiye. Xebatê xwe hilbijartinê dest pê kiriye. Meha pêşiya me de 25 Sabatê hilbijartin tê encamdan. Milet diçe ser sindoqan. Bangawaziya me ji bo gelê me giştî, gelê wargehê ev jî bibit bersivek ji bo kesên ku ambargo li ser me danî. Ev bibit bersivek ji bo ke dijminê me, ev bibe bersivek ji bo êrişên ku îro li ser destdirêjiyên ku îro li ser wargeha me tên kirin. 25 mijdara bangaziya me ji bo gelê me ew e ku bi rêjeyekî herî zêde beşdarî sindoqa bibin, dengê xwe bi kar bînin, îradeyekî ji xwe re hilbijêrin. Nûner nûnertiya xwe hilbijêrin ji bo pêşerojê de du salên pêşî de bikaribe bi awayekî bi awayekî saxlem, tendurist bikare xebatê şaredarî bide meşandin. Bangaziya me vi mile de ew e. Milê dîtirî jî de rastî mirov dikare bêje tina yanî hilbijartina derbasbû jî ji bi heyecanekî mezin derbas bû. Lê ev hilbijartina niho pêwîst e heyecana wê hêj mastir be. Pêwîst e em hêj rêxistinkirî bin. Pêwîst e em dengê xwe wisa kar bînin ku wisa beşdarî dengdanê bibîn. Ew bibit bersivek ji bo hemû kesên ku îro hişme nakin, ji bo hemû kesên ku îro dixwazin aramiya wargeha me têk bidin, dixwazin îrada wargehê bişkênin. Ev bibitin bersivek ji bo wan hemû alî û hemû aliyên siyasî dibin, kîjan dibin bila bibin. Ev bibitine bersivek ji bo wan. Em ancax dikarîn wisan ew êriş, ew destên dirêjî wargehê dibin, em hemûyan vala derbêxîn.